Gelek şad bûm ku hatî serçava serseran rahatî. Dixwazim destpêkê de biçekî Mulkiyexan binasim hinekî behsa xwe bike tu ka hatî dinê te çi kir çi xwend çawa bû biçekî behsa xwe bike. Ez 1980 Şemsîna bajarê Şemsîna xidmet dinê û jiyana xwe jî 22 sal jî vanê derbas dikim. Rojname gerim, civak nasim û ser psikolojî, sosyolojî dixebitim. Mamosteyê felsefê me û pirtûkê xwe ev e 5 sal berniha min dest pê kiriye ez nivîsim ji belê ev e 10 sal ez rojnama da dinivîsim. Kitabımın pirtûkê min duyê ya sêyê rêve ev jî roman e. Yek min ser Kurdî helbestînê ji Tirkî min ser çêkir û ya du jî inşallah gelek heta heya 10 roj jî dibêt derkeve jî. Pirtûka te yekemîn kî jane gelo? Şafan ayak sesleri û ev jî ji ser min evekî mezin da bu eskava zar ji bajarê Şemsîna gelek esker tatin Saharê û ji min ev navê wî ji ser wî çêkir em zar bûn evê xerab dan ser me ev ji helbestê ji Tirkî ji ser vê ne. Kurdî jî zaten ez nivîsim bo rojname Ewro bo peyvê ji bo Kurdistanê û ez Amerîkayê ji heya Kurdistanê jî nivîskarî dikim. Saet xweş. Baş e biçekî jî behsa pêla evînê bike pirtûka hoya pîra evînê. Evînê jî ser evînê ser welatî ye û jî pirtûka me ya Kurdî ya yekemîn e û ji belê ez jî rojnama da ji Kurdî dinivîsim û inşallah her sal pêşvetir diçebe diçe her tiştek de ev jî xweştir çêbe. Ev jî ser evînê ye ser welatî ye ser êşê ye ji niha em ji nivîskar helbestvan em qêrînê dibê dengayne dibê ev kesî ji ku dil de kul dil de tê dibê em bîne ser zimanê zimanê xwe jî xwayibin eva min ji Tirkî bî belê min got ez zimanê xwe xwayibim û vê berdewam bikim. Saet xweş be. Pirtûkên te ji kî jan weşanxanê derdikevin? Pirtûkê min weşanxaneya Jejî da derdikeve û inşallah ya dikiştê verê derkevitin em lê razî ne inşallah berdevan ne. Saet xweş. Dikarî bendekî ji pêla evînê şeirek ji me re bixwînî? Ev ez dikarim pêla evînê de an jî êk min niha nivîse ew xweş. Tamam tu bi dilê xwe. Roja tu çûyî roja tu çûyî ezman bi tinê vekî xencerek li ser gerdenê keno kêf xeyîdîn ji lêv û çenê bê te çi bikim ez malê dinê ma nebese yarê. Roja te bar kirî ji vê warî mal û gundê me maye xalî dilê min bûye vek koza arî evîna te dil dihêre parî parî ma nebese yarê. Roja tu çûyî dinya min bû tarî êş û xem civiyan ji çar kenarî ji her du çavan rondik dibarî xanî bûye zindanek reş û tarî ma nebese yarê. Roja tu çûyî dil li te geriya li evîna te geriyam li her ciya min toyê evînê çand dev geliya pirsa te dikim ji rêviya li rêya ma nebese yarê. Min navê te nivîsî li ser zinara reng û xemla te ye kulîlka wara bayê evînê dide li bisk û pora roj bê dirêj e rojê bide her dera ma nebese yarê. Bese vegere bila roj ronî be mal û gundê me keyf û şahî be toyê te çandî bila azadî vebe bila evîn û welat bi te şabe bila evîn û welat bi te şabe. Spas dikim. Dest xweş Mulkiyexan mala te ava be. Mala te ava. Her berdewam be. Gelek sağ spas dikim.